Were domam, were domam. Heçî derdê dila nedîtî bila ji min û domama min neke ti gazin û ti loman. Were domam, were domam. Belê, dema ku ev stran tê gotin bêguman Meyremxan dikeve bîra me. Meyremxan di sala 1904 an de li Bakurê Kurdistanê li Dêrgola Botan ku girêdayê bajarê Şirnexê ye hatiye dinê. Meyremxan hunermendeke afirêner, jîr û zana bûye. Yekemîn hunermenda Kurd ya jinek ku dengê wê li ser plakan hatiye tomarkirin. Meyremxan jî weke gelek hunermendên Kurd jiyaneke bi xizanî derbas dike. Lê ew her ji bo muzîka Kurdî tê dikoşe û bêguman bi ser dikeve jî. Di roja me de gelek stranên wê ji aliyê hunermendên Kurd ve tên gotin. Meyremxan di muzîka Kurdî de weke ekolek tê binavkirin. Di sala 1949an de hunermenda qedirbilind li Bexdayê diçe rehma Xwedê.